Eşîreta Deqoriyan li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê heye civînek çêkirin. Di wê civînê de hejmara kesayetiyên civakî beşdar bûn. Li dawiyê rêkeftinek jî gihîştine rêkeftinekê yanî bi destpêşxeriya kesayetiya civakî ya Kurd Fehedê Mihemed Seîd Axayê Deqorî, mezin û rûspiyên eşîretê li hev kom bûn û civîneke berfereh saz kirin û û li dawiyê daxuyaniyek belav kirin. Kopyek jî ji Rûdawê re hate şandin. Hinek biryar standin. Weke nimûne ez ji we re bêjim, dibêjin yanî yek ji wan biryaran di bûyerên trafîkê de ku ji ber wê kesek canê xwe ji dest bide, êdî kesê tawankar yan jî kesê ku bi wê bûyera trafîkê re bûye wê 4000 dolarên Amerîkî bide malbata kesê ku rastî qezaya trafîkê hatiye. Ew jî li gorî hinek şert û mercan e. Dibe ku meselen qerebûkirin bigihîje 8000 dolar jî. Meselen tiştekî din jî biryareke din standine kuştine bi qest. Ku tawankar bi qestê kuştinê, bi qesta kuştinê kesek kuştibe, ev kesê ku bi kuştinê re bûye wê 30,000 dolar bide malbata kesê ku hatiye kuştin. Kuştineke ku niyeta kuştinê tê de tune bûye, tawankar, kujer yanî, wê 15,000 dolar bide malbata qurbanî. Civîn roja yekê 25ê meha Nîsanê çêbûye li gundê Sarincê bû civîn li herêma Cizîrê. Wek me zanebûna xwe em zane pê hûn giş dirin ser dawê xwîna xwînê zilama ê ehdasê seyara û ê wekî ehda xeyrî ehdasê seyara. Em dirin ev çend hediseyên wilo çê dibin em dirin dibêjin ê filan eşîrê mezbetawê filan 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 tiştê em ê wek wan bikin ê dibêne em ê bi a eşîra di bikin. Ê me bi xwe em niha ji wir elan dikin resmî Em bi xwe ne bi navê eşîra Deqoriya dibêjin, em bi navê kurdîtiyê dibêjin gelê ciwamêra. Em kurd in û em eşaîrê kurdî ne, tev gi gelek şeraîhê erebî di nav me de ne jî. Ew jî bi navê eşîrê, navê kurdîtiyê tê ser wan, bi navê eşîrê wan cemî ne. Em dibêjin, em dixwazin biryarekê hûn bidin raya we yê, civat hûn çilo binasib dibînin, hûn çilo dikin hûn zanin.